Camêra naskirê ye pûlan çêdike avaya ji bo te ye kek Zuhêr. Tu bi xêr hatî. Ev çi ne te ji me re anîne? Ka ji min re behsa va tiştê xwe bike. Avaya Ev şêranî ev kamîre bigire. Ev şêranî bi rismê kak Mesûd û Mezlûm Ebdê Yekîtiya Kurd gelekî ciwan e. Rûdaw ser çika Rûdaw jî ser bû gava ku te qal kir. Me xebera wê xwend, nûçeya wê xwend. General Mezlûm Ebdî dema ku hate cem Serok Barzanî dîmenekî gelekî ciwan bû. Kurd pê kêfxweş bûn. Heta na jî pê kêfxweş in. Ev jî ala Kurdistanê ye. Ez vekim. Ev jî hevaya dikarî bibî ev jî şêranî ye. Ev şîranî ye. Ev kamîra ye. Ev çi bû kek Zuhêr? Ev jî dil. Aha binêre binêre binêre. Ev jî ev jî çokolata ne. Ev ev jî suretê suretê General Mazlûm û Serok Barzanî li ser çokolata çêkiriye. Bi rastî tiştekî ciwan e. Xuya ye. Xuya ye, diyar e, baş e. Ev jî. Hinekan xwarine, ez nizam kê xwarê. Erê ew ew kek Bradost da Bradost Bradost Ezîzî prodûserê min î bultena saet 7 ji Vienna hatiye vê derê. Bradost bi rêve birçî bûye ev çokolata xwarine. Tiştek nabe. Xemnakê Şêranî ji bo Kurdistanê. Şêranî ji bo Kurdistanê. Yekitiya Yekitiya Kurd. Ev jî Zuhêr. Ev jî polê Nemir Babê Nemir Babê Netewî. Kanî nîşanî kamîrê bide. Polê bi Almanî ne. Ev jî pûl in. Bi vê polê dikare. Ji vê yan vê kamîrê. Li Almanya bela bike. Ev jî pûl in. Dikarî nama bişîne bi va pûla. Evayê pûlê resmî ne. Dikarî dikarî van nameyan, mektûban vê pûlê yan jî van pûlan li ser xî bişînî. Tamam. Ev jî û ev jî ev çi ne? Her çar perçê Kurdistanê. Ev camêra şêwekar e pûlan çêdike û pûlê wî jî resmî ne li Almanya. Aha ev ev piraza xwe ye. Piraza xwe. Piradelalê ye. Yekitiya ji bo Yekitiya Kurdistanê her çar perçê Kurdistanê her her pûlek her pûlek a remza welatekî. Ev navnîşana welatekî. Her ev jî her cihekî ev jî a an ku dere? Mezarê Nemir Babê Nemir. Ev jî mezargeha Arşîfa Barzaniyê Nemir e. Belê. Ev jî Hewlêrê ye. Newroza herî mezin ya diaspora Kurdî temaşevanên hêja li vê derê em bi we re pîroz dikin. Rojeke binêrim rojeke gelekî dirêj be yanî em ê Biranekî bêhna we fereh be em ê rojeke dirêj bi hev re derbas bikin. Ev çi bû? Zû ez pê vekim. Ev dikare bikişîne ji aliyê. Yani ev baş e, baş e tiştek nabe. Ev gelekî ew. Çikolata dê Ev çikolata, ev ev çikolata me nîşan da. Şeraniya Yekîtiya Kurdistanê. Zûhêr destê te sax be, gelekî spas. Tu her hebî tiştekî din dixwazî bêjî heye. Dixwazim bêjim em birîna menê sede sala. Vê kamerê binêre. Birîna menê serê sede salayê Dermanê wêna Yekîtiya Tevgera Kurd e. Bijî Kurd û Kurdistan û hêviya me bi we bi girêdayî înşallah ku yekîtiya xwe bikin em peykelê we di nava dilê xwe diçêkin. Gelekî spas, gelekî spas Zûhêr. Spas bo we û Newroza we pîroz be. Te here bî, te here bî. Zor zor spas. Bijî ji te re. Gelekî spas. Bira ez vê nîşanî xelkê bidim. Ez kerem ke, kerem ke. Kerem ke, ser çavê min. Ez temaşevanên hêja ez ê vê diyariyê nîşanî nîşanî xelkê bidim ku li vê Newrozê amade bûne bibînin hûn. Gelekî ciwan e. Ev ev çokolateke gelekî navdar e li Ewropa. Bibînin. Ciwan e. Xelk temaşevanên hêja millet Kurd bi vê dîmenî gelekî kêfxweş bûn bi rastî. Li her çar perçeyên Kurdistanê, li derveyî Kurdistanê dema ku dîmenê Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê HSD'ê Hêzên Sûriya Demokratîk dîtin, hêviyeke pir mezin li cem wan çêbû. Ez bi xwe jî yek ji wan bûm bi rastî. Kêfxweş bûm.